Yekîtiya Rewşenbîran a Herêma Cizîrê jî şehîd Rûken Ebdulxenî Oso ku di hemleya rizgarkirina Minbicê de şehîd bûbû, di salvegera wê ya heftan de bi bîr anî. Merasîma bîranînê li Parka Xwendinê ya bajarê Hesekê û bi amadebûna malbata şehîd Rûken, endamên Yekîtiya Rewşenbîran, endamên saziyên sivîl jî hate lidarxistin. Di merasîma bîranînê de axaftin hatin kirin û hate gotin, Bi saya şehîdên ku di oxira parastina pêkhateyên herêmê ji qirêjiya terorê de canê xwe feda kirin, destkeftiyên şoreşa Rojava hatin bidestxistin. Merasîm bi pêşandana sînevîzyonekê li ser jiyana şehîd Rûken bi dawî bû. Rûken di vê dekê de nema. Yanî mantiqê Suwar, mantiqê Hesekê, mantiqê Şeddadê wan kar kir. Piştî wê wextê ku di Minbicê di şer dest pê kir bi hevalê xwe re diçû Minbicê û di wê dekê de jî weko va hevala yanî çawa ev heval çawa xebat û karê ku tê xwestin ji her kesî gerekê kar bike xebatê bike Rûken bi vî rengî ew xwîna xwe da.